Belê bînerêt Var Media, evro dengoyek bilav bûye ku Mela Herman Bêsifkî êk ji gotarbêjên navûdeng li senterê bajarê Duhokê hatiye ladan. Mela Herman Bêsifkî li vê mizgefta ku ez li pêş dergehê wê ku mizgefta Hecî Îbrahîm Masîkî ye, gotarên eyniyê di vê mizgeftê de dixwandin. Lê evro di gotara xwe de wî amaje pê kir ku ji ber çend egereka çêdibît ew êdî gotaran nexwînîtin. Me wekû tîmê Var Media li Duhokê pirsyara vê yekê kir ka aya ev dengoya rast e yan rast nîne. Ji bo vê yekê me peywendî bi jêderekê ji Rêveberiya Giştî ya Ewqafa Duhokê kir ka aya ev dengoya rast e yan rast nîye. Me sê pirsyar arasteyî wî kirin. Êk ji wan pirsyara ew bû ka aya Mela Herman Bêsifkî rast e hatiye ladan. Wî jêderî bû me got ku erê rast e Mela Herman êdî gotaran naxwînîtin. Lê wî amaje bi wê jî kir ku heta niha hîç nivîsareka fermî dernekeftiye. Bes yê hatiye agehdarkirin ku êdî ew gotaran naxwînîtin. Heman jêderî ew jî bû me da diyarkirin ku Mela Herman Bêsifkî du sê carên dî jî teahud jê hatiye wergirtin ku êdî gotarên xwe de tund nexwînîtin. Lê Mela Herman her berdewam bûye ser gotarên xwe bi şêweyekê tund. Ji ber wê yekê Ewqafa Duhokê ev biryare derêxistiye. Dîsan me ji Ewqafa Duhokê pirsî ka aya ev sale çend gotarbêj hatine ladan ji ber vê ji ber van egerê ku pêştir min da diyarkirin. Heman jêderî got ku nizanin ka çend hatine ladan lê hinek mela hatine ladan ji ber gotarê dwayn tund ji layê civakî ve û ji layê siyasî ve. Pirsa me ya dawiyê ku me ji Rêveberiya Giştî ya Ewqafa Duhokê kirî ew bûye ku aya rêkarê we çi ne ji bo hindê ku melayek berdewam bî ser gotar xwendinê yan kengî dê melayek hête ladan. Ewa bo me da diyarkirin got eger hat û melayek yê tund bît ji gotarê xwe de bi taybet mewzûên siyasî û ew babetên ku girêdayî ser rewşa Herêma Kurdistanê yan her babetekî dî ku karvedan çêbît yê tund bît, wî demî Rêveberiya Giştî ya Ewqafa Dûkê dê wî melay la dedin. Ev ew zanyarî bûn ev ê me li dûr ladana Mela Herman Bêsifkî bo hewa da diyarkirin. Dawiyê min divêt bo hewa tiştekî amaje pê bikem, Mela Herman Bêsifkî Yek ji wan gotarbêja ye ku li sinorê parêzgeha Duhokê gotarê wî hemî gava dibine cihê karvedanê gelekê mezin. Gelek kes sosyal medya destxweşiyê lê dikin ji bo wan gotarê ku ew dixwînîtin û ew şêwazê ku ew gotarê dixwînîtin. Ji ber vê yekê xelk daxwaz dikin ku Mele Herman Bêsifkî careka dî vegerîteve ser gotarê xwe û gotaran berdewamî pê bide. Di mahîk axiftin ya varê ye.